Eva li pişt min diyar sira panzînê ye li panzînxaneyên Dihokê. Xelkî gile û gazindê dixwe hene. Beramber hindê hikûmetê jî bihaneyên xwe hene bo hindê kabûç panzîn li Herêma Kurdistanê holê hatiye. Em dê dîvçûnê bikeyn û bizanîn ji layê hikûmetê ve ka kengî dê hête çareser kirin. Ger te bivêt panzînekê li Dihokê wergirî bo ku hindê trombêla xwe bideye karî, tu pêdivî pitir 48 demjimêrayê di sirayekê de mînî da ku bibiye xudan panzîn. Rojane sirayên gelekên dirêj xelk dimînît bo hindê ku panzînekê wergirît ji cûrên normal û evê çendê xelk gelek mandî kiriye. Teqrîben eve saet sêy şevê were em vêrê wisa hinde du e sê e û yanî xwe mirovî pê nahesînin ka dê çi lê heye nîne bîtaqa den sore têne nofro me têne elvoro yanî tu zanî xelkê me şir bû ji dil şir bû yanî her û were siroyê û exîrê fitaro negihît û emrê te biçît yanî her saetek her deqek bo mirovî gelek e di heyatê de bes wisa wisa em pê tîne der heç ku em ne di dinyayê de yanî Me hest bi çi nîne? Kêşa serekî ew e ne ya rêkxistî ye. Taybet taybet rexê çi ve zivrît ev e îdare. Îdara vêrê ne ya rêkxistî ye. Dê kêt min girtî berî nûke jî şexsek gote vêrê em hemî sirê bûn em hemî pê çavêt me hat hema bek û bek çû vêrê bîtoqe bû çû vêrê cemaetê neylo dagirîtin. Bîtoqa xelet tewzî dikin. Bîtoqa lazim e baş e gote ev e bîtoqa me şimêje kofkê dane ev e kofek vêrê alem ewel wêra he rexî dî şoreyê. Êdî here saet heft, heftî şevê, heştî şevê bêje xelkî herin panzî nemaye me bi kofkê dana filan jî. Cihên peywendîdar jî egerên vê kêşê û çareseriyên wê bo me diyar dikin. Sê roj in, bûye xisûsî pênc roj in. Nefta xam ew ê hatine terxankirin ji layê hikûmeta Îttîhadî ve bo Herêma Kurdistanê beşê xwastiya Herêma Kurdistanê nakin. 50,000 bermîlên nefta xam hatine terxankirin. Li van 50,000 bermîla çendekên panzînê ku jê tesfiyet bin nizîkê milyonek û 750 heta milyonek û 800,000 litre in. Li demekî ku trombêlên herêmî yê tomankirî milyonek û 950,000 a têt birîn. Çendîn caran me daxwaz ji hikûmeta Îttîhadî kiriye ku ev çendeka terxankirî zêdetir lê bitin. Ser esasê an ser pîwerê yan jimarên trombêlê di Herêma Kurdistanê bête hejmartin yan dîf îhsa 2024 yê hatiye kirin ku 14 sedê ye yan jî îhsa ku muwazina 2023 yê ser hatiye musadeqkirin ku 12 point 67 e. Çi ji va pîwera bête hilbijartin çendekên xamê dê du beraber û nîv zêde bin. Zêdebarî vê çendê rêk bazirgana hatiye danan û hemû asankarî bi hatine terxankirin da çendekên panzînê ji derveyî welatî bîne herêma xwe. Li parêzgeha Duhokê 375,000 trombêl tomar kirîne û hikûmeta Iraqê rojane 50,000 litran bo her çar parêzgehên Herêma Kurdistanê dabîn diket ku beşê Duhokê rojane bi tenê digehîte 10,000 trombêlan. Ev e jî we kiriye ku negehine gelek ji welatiyan. Rejîn Ehmed, Dengê Amerîka, Duhok.